Gel dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 27 Mijdarê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 14 li Amedê 16. Gudarên hêja em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin. Azadiya Rêber Apo ye. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê Arîn Mîlat û Evîndar Zagros bi boneya salvegera 47 a damezrandina PKK ji Ajansa Firatê re axivîn. Her du jinên tekoşer dibêjin pkk ji bo pêvajoyê pêşerojeke azad ava bû. Rastî salvegera partî ji bo me hebûnek e. Mîladekî, zayînekî nû bû. Saya pkk eger ku îro heya roja îro Kurd dikarin navê xwe bêjin, wekî Kurd, wekî însanekî xwe bînin ser ziman, hebûna wê bê qebûlkirinê ew saya pkk ye. Em hîn daha zêdetir bikaribin li ser vê tekoşînê, ser îdeolojiya ku pkk anî heya roja îro, em hîn em hîn daha zêdetir tekoşîna xwe mezin bikin û li ser van esasan bigihîjin hedef û armancê xwe em ji van. Ji bo 27 Mijdarê di serî de em vê roja vejînê li Rêber Apo pîroz dikin. Li tevahî gelê Kurd û gelên cîhanê pîroz dikin. Bi rastî jî ev roja vejînê Yanî rojekî pir bi dîrokî ye û pir bi nirx e ji bo me tevahî gerîlayên serê çiya. Fedekartiyekî pir mezin ji milê Rêber Apo de hat pêşxistin ev tişt. Ti carî wê neyên jibîrkirin. Pkk hêşt ku rojekî nû bi rastî jî vejînekî nû ji bona pêşerojekî bi rastî jî serkeftî ji bo gelên bindest rojekî nû da avakirin. Berdevka dem Partî Ayşegül Dogan bang li komîsyonê kir ku girtekên hevdîtina bi Rêber Apo re hatine kirin ji raya giştî re bêne eşkerekirin. Berdevka dem Partî Ayşegül Dogan têkildarî bûyerên di rojevê de li navenda giştî ya partiyê daxuyanî da. Di serî de bal kişand ser pêşniyarqanûna têkildarî budçeya rêveberiya navendî ya 2026 an û got, Polîtîkayên li Tirkiyê rê li ber zêdebûna tundiya ser jinê û necezakirinê vedike. Bi domdarî Ayşegül Dogan bal kişand ser hevdîtina komîsyonê ya bi Rêber Apo re û got, Birêz Abdullah Ocalan muxatabê sereke ye. Hevdîtina hatiye kirin wê pêvajoyê pêş bixe û xwest girtekên hevdîtinê bi raya giştî re bên parvekirin. Ayşegül Dogan diyar kir ku divê komîsyon rapora xwe demildest temam bike. Lijneya giştî jî têkildarî cîbicîkirina vererastkirinên hiqûqî lez bide xebatên xwe û got, Girtekên hevdîtinê dê di civîna çarê mijdarê de bi komîsyonê re bên parvekirin. Em dixwazin ev girtek bi raya giştî re jî bên parvekirin. Hewce ye di vê şefafiyê de tawîz neyê dayîn. Ayşegül Dogan bal kişand ser biryara CHP'ê ya cîhnegirtina di şandeya çûyîna Serdara Îmraliyê de û got, Ji bo pêşeroja 86 mîlyon welatiyan diviyabû her kes tevlî hevdîtinên komîsyonê bibûya. Mixabin biryara CHP'ê di meseleya Kurd de nîşaneya bêsiyaseta wê ye. Hevdîtina hatiye kirin girîng bû û divê ev gava rêya Îmraliyê bi awayekî fermî vekirî bidome. Divê derfetên hevdîtina bi Birêz Abdullah Ocalan re bên pêşxistin. Ji bo pêşeroja pêvajoyê ev girîng e. Ji nûnerên derdorên cuda yên siyasî heta parastvanên mafan, rojnameger, akademîsyen û her wiha her kes bikare hevdîtinê bike û derfetên vê bên avakirin. Ayşegül Dogan anî ziman ku ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd divê tu kes li pey hesabên hilbijartinê nekeve û helwesteke nû were pêşxistin. Ayşegül Dogan got ku hewceyî bi gavên bi cesaret heye û divê muxalefet nekeve nava helwesta bisekine û bibîne. Herî dawî jî Aysegül Dogan xwest biryara Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê were cîbicîkirin û hemû girtiyên ji doza Kobanê bên berdan. Li girtîgeha hejmara yek a Sûlûcayê çi diqewime? Li girtîgeha hejmar yek a Sûlûcayê ya Edenê li dijî girtiyan binpêkirin didomin. Têkildarî binpêkirinan girtiyê bi navê Mehmet Emîn Ado ji ajansê ajansan re nameyek şand. Ado di nameya xwe de wiha dibêje, Em dizanin ku aliyên li dijî pêvajoyê hene. Ciyê herî zext lê zêde tê kirin zîndan in. Îdareya girtîgeha vir sepanên keyfî yên li dijî pêvajoyê pêk tîne. Hinek ji van sepanan ev in. Rêvebiriya girtîgehê hinek hevalên me xistine nava girtiyên DAIŞ, FETO an girtiyên edlî. Li odê du hucreyên me kamera bi cih kirin û 24 saetan em tên şopandin. Em sê kes 24 saetê xwe di odeyeke mîna qefesa ku em jê re dibêjin tîpa bîrê de derbas dikin. Rojê tenê saetekê me derdixînin hewşê ku ew jî girtiyên FETO, DAIŞ û girtiyên edlî bi kar tînin. Avahiya mîmarî ya girtîgehê ji bo rewşa hevalên me yên nexweş nexweşiyên wan giran e ne baş e. Ji ber mercên niha rewşa wan a tenduristiyê girantir dibe. Mafê me yê tedawiyê tê astengkirin. Me ev rewş hemû bi îdareyê re parve kir. Lê heta niha gavên şênber ji bo çareseriyê nehatine avêtin. Ji ber niximandina kamerayê lêpirsîna dîsîplînê li derheqê me de hate vekirin. Di lêgerînê de odeyên me bi awayekî provokatîf serobin dikin. Em ji bo çareseriyê û hestiyariyê bangî raya giştî dikin. Îsraîl li Rojhilatê Kurdistanê sî jin hatin qetilkirin. Rêxistina Tora Mafê Mirovan a Kurdistanê têkildarî rewşa jinên Rojhilatê Kurdistanê rapora salekê weşand. Di raporê hatiye diyarkirin ku di nava salekê de li bajarên cuda yên Rojhilatê Kurdistanê du jin hatine darvekirin û 30 jin hatine qetilkirin, ji van pênc jî temenê wan di bin 18 salî de ye. Di raporê de hatiye diyarkirin ku neh jinên Kurd ku girtiyên siyasî ne, di girtîgehên li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê de hatine cezakirin û du ji wan jî di bin metirsiya darvekirinê de ne. Li gorî raporê her wiha hatiye gotin ku di nava salê salê de 23 jinên Kurd ji ber çalakiyên xwe yên sivîl hatine binçavkirin. Her wiha li 15 jinên Kurd cezayê yê wek yê girtîgehê, darvekirinê, dar derxistina ji kar, cezayên dadwerî û îdarî hatine birîn. Di dawiya raporê de jî hatiye gotin ku pênc jinên Kurd ku berê cezayê girtîgehê lê hatibûn birîn, ji bo bicihanîna cezayê wan ew şandin girtîgeha Urmiyê û Sineyê. Sudanî, Êrişa li ser komarê êrişeke li dijî hemû Iraqê ye. Doh bi şev bi droneke bombebarkirî êrişî ser qada gazê ya Kom Kormor a li navçeya Çemçemal a ser bi Silêmaniyê hat kirin. Di encama êrişê de şewateke mezin yek ji depoyên sereke yên gazê derket. Şewata şewatê heta saetên sibehê dewam kir û hat vemirandin. Ji ber êrişê 80% elektrîka Herêma Kurdistanê qut bûye. Wezareta Elektrîkê ya Iraqê jî diyar kir ku ji ber êrişê 1200 megawatt elektrîk kêm bûye. Serokwezîrê Demkî yê Iraqê Muhammed Şiya Sudanî têkildarî êrişê daxuyanî da. Sudanî êriş bi tundî şermezar kir û got, Ev êrişeke li ser hemû Iraqê ye. Wê komîsyonek hevbeş were avakirin û di zûtirîn demê de ji bo eşkerkirina sûcdaran û girtina wan dest bi lêkolînê bike. Waliyê Silêmaniyê Doktor Heval Ebûbekir jî êriş şermezar kir û êriş weke êrişeke teror terorane pênase kir. Îsraîl bi Sûriyê re di demeke nêz de aştî tune ye. Li gorî Radyoya Îsraîlê Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz daxuyanî da. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Em ne li bende benda aştiyeke mayînde ya bi dewleta Sûriyê re ne. Em dikarin êrişekê bibin ser deşta Golanê. Li wir hin hêzên terorîst bi cih bûne û em destûrê nadin wan. Em durziyên li Sûriyê diparêzin û ger êriş li dijî wan pêk hatin, li gel artêşa Îsraîlê planek amadekirî heye. Hêjayê gotinê ye ku hefteya borî Serokwezîrê Îsraîlê li gel heyeteke payebilind çûbû serdana herêma bêçek ya li nava xaka Sûriyê. Li Humsê krîza perwerdeyê kûr dibe. Li bajarê Humsê û gundewarên wê zehmetiyên di qada perwerdeyê de kêm nabin. Pêvajoya perwerdeyê asteng dikin û bandorê li ser rewşa xwendekaran dikin. Yek ji pirsgirêkên mezin ku roj bi roj zêde dibe hedefgirtina mamosteyan e. Di vê mehê de sê hewldanên hedefgirtina mezhebî li dijî sê mamosteyan hat kirin. Heqaretê xwendekaran ên li hemberî mamosteyan jî têkiliya her du aliyan lewaz dike. Ji bo derbaskirina vê pirsgirêkê hin gav wekî diyarkirina sê dewaman hatin kirin. Lê ev jî bû sedema kurtkirina dema dersan û bandor li mamoste û xwendekaran kir. Di aliyê peydakirina pirtûkan de jî kêmasî hene. Xwendekar neçar dibin pirtûkên kevn bikar bînin. Di ser de jî zêdebûna qutbûna kehrebeyê fêrbûna dîjîtal asteng kiriye. Rewşa mamosteyan jî ji ya xwendekaran ne baştir e. Ew jî ji ber kêmbûna mûçeyan û zêdebûna lêçûna jiyana rojane gelekî zehmetiyan dikişînin. Gelek mamoste dibêjin ku ew êdî neçar dibin li karekî duyemîn bigerin. Ev jî bandorê li karê wan ê di dibistanan de dike. Di encama van pirsgirêkan de gelek xwendekar neçar dibin dev ji xwendinê berdin. Li hemberî vê rewşê şênî banga danîna planên lezgîn ji bo çareserkirina pirsgirêkan dikin. Awistralyayê Sipayê Pasdaran xiste nava lîsteya terorê. Wezîrê Karê Hundir ê Awistralyayê Penny Wong diyar kir ku wan Sipayê Pasdaran ên Îranê xistine nava lîsteya terorê. Îranê jî heft roj dem da sefîrê bilindê Awistralyayê ku welêt biterikîne. Wezîrê Karê Derve yê Awistralyayê Penny Wong di derbarê xistina nava lîsteya terorê ya Sipayê Pasdaran a Îranê de daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku Îran ji her du êrişên di 26 ê Cotmeha par yên li bajarê Sydney û Melbourneê yên li dijî cihûyan hatine kirin berpirsyar e. Hat gotin ku piştî nirxandinên îstixbarata Awistralyayê ya li ser van êrişan, biryar hatiye dayîn ku Sipayê Pasdaranên Îranê bixin nava lîsteya terorê. Di daxuyaniyê de hate gotin ku ji roja sêşemê ve heft roj dem ji balyozê Îranê yê li Awistralyayê re hatiye dayîn ku ji Awistralyayê derkeve. Hêjayê gotinê ye Sipayê Pasdaranên Îranê ji aliyê beşek ji welatên Ewropa û Amerîkayê jî hatiye xistin nava lîsteya terorê. Wek sedem jî piştgiriya Sipayê Pasdaran a ji bo êrişên çekdarî û aloziyên ku li wan welatan derdikevin nîşan didin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.